Yanî ji bo raya giştî. Weke tê zanîn ku herêmên ku ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hatine dagirkirin hemî binpêkirin û destdirêjiyên ne exlaqî û bê ewle di wan herêman de tê meşandin. Bi zanebûn û rêbazbûyî ev kiryarên qirêj tên kirin û sûcdaran bê hesab beredayî dihêlin. Ji ber vê jî rojane û bi berdewamî sûcên dojmirovî di herêmên ji aliyê dewleta Tirk hatiye dagirkirin tên kirin. Bêyî ku hesab ji sûcdaran were xwestin, herî dawî jî destdirêjî û destavêtina li ser jinan, piştre jî wan jinan dixin zindanan û çarenûsa wan ne diyar e. Rojane ev sûc li dijî jinan zêde dibe di nav di van herêmên ku dewleta Tirkiye û çeteyên wê tê kirin. Mînaka van sûcan dûrî exlaqê mirovahiyê ye. Doh destdirêjî û destavêtina li ser keçeke temen biçûk ji aliyê çeteyekî ve hat kirin, bêyî ku hesab jê were xwestin, beredayî hatin hiştin. Bûye sedema ku herêm kirine herêmên ne ewle û jiyana mirovan û bi taybet jiyana jinan di metirsiyê re derbas bibe, ji ber ev herêm bi zihniyeta zilamperest û eşîrtî tê meşandin. Lewma kuştina jinan ji xwe re helal dibînin. Di bin navê namûsê ew jin sûcdar e û zilamê ku jin bi destê wan hatiye kuştin bê sûc e. Di van herêmê ji aliyê dewleta Tirk û çeteyên pê ve girêdayî jin keçên temenbiçûk bûne qurbaniya van zihniyet û kevneşopên paşverû û zilamperest bi navê namûsê weke sûcdar jinan qetil dikin. Ruxmî ku em di sedsala 21an de jiyan dikin, lê binpêkirin û kiryarên dijmirovî li dijî jinan, zarokan bi hemî awayan tê meşandin. Bi navê jin di hemî sazî û tevgerên jinan de em van kiryaran bi giştî şermezar dikin û sûcên li dijî keç jinan red dikin. Em bangawaziya civaka navdewletî û munezematên mafê mirovan dikin ku mudaxele bikin û van kiryaran demildest bisekinînin. Na ji kuştina jinan re na na. 26 Hezîrana 2024.